Hevi ku bavê Hesen bêhtirî 25 salan ji jiyana xwe li Ewropayê derbaskiriye, dûrî Efrînê, lehîna bi nerêt û gerdişên cejna qurbanê pabend e. Bi serê sibêre, ew berê xwe dide mizgeftê, da ku nimêja cejnê bi civata misliman re bike. Berê çi bû, kirtik bû, pantronê bû, sendelek bû. Bi derê bir rutin yani sol da odam ha yani her mahoke dedi her model derket iş kaç kara da karanın hav lezzeti namoy el bere mi gu aide maza aide çek jmar kınç da karim ma pe aide maza inç darbaz da kar Alan ve Afrin li Britanya'ya jidayik buna u ticari Suriye ne didine. Le gelek tiştan bi taybeti li ser Afrin'e zanın ev jijber ku jiyana wan li mal bi tamamî Efrînîye. Ez rîdê hez dikim li eno ekinim hevalê xwe ra bilîzim wextê tên. Carê neçim Sûriyê bes bavkê min mira dibî çû bû çi dilîstirin û vir jî hevalê xwe ra ser hoşorê tû pê dilîzim. Tema komunîtî Îslam yek mezin heye vir em gav hevdirê dilîzim. Negengazê ku cejin derbas bin Çiyên Kurda bin yan yê Müslimana bin, bêk û diya Hesen xweştirîn xwarinên Efrînî û Helebî çê bike. Eydî me sibê em radibin qiçik û bavkî qişko darin camiyê, hewna darin camiyê wek edetî me berê. Em jî radibin, em kara dikin, dero pak dikin, keko hazir dikin, şîvê hazir dikin, heta camiyê tên. Şivid me frik, rız, smaqiyye, kiftan, amçedikin. Malbeta bavê Hesen yek ji malbetên ku zarokê wan dûrî çanda Kurdî neketine. Lê gelo maçiqa malbetê dî hene li Ewropayê, zarokê wan dûrî çanda Kurdî ne û bi rengekî neyînî pêkdeçûna nav civakê fêm kirine. Ciwan İbrahim, Orient News, Manchester.